Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî di hevpeyvîneke xwe de li gel kovara Erebî El Micelle behsa hevpeymaniyeke Sûrî, Îranî û Tirkî kir li dijî Rêveberiya Xweser bi taybetî di bûyerên vê dawiyê yên Dêrezorê de. Mezlûm Ebdî dibêje, Tirkiyê yekser piştgirî da grûpên çekdar ji bo ku êrişî HSDê bikin lê bi ser neketin. Got, her sê aliyan yanî Êran, Sûriyê û Tirkiyê xwestine pêwendiyên HSDê û eşîretan û xelkê wê derê xera bikin lê nikaribûn. Li gor gotina Fermandarê Giştî yê HSDê, Rûsya rê nade Tirkiyê careke din operasyonekê pêk bîne. Amerîka dibêje di şerê Dêrezorê de beşdar nebû û pêwîstiya wan bi beşdarbûna Amerîka tune bû. Mazlûm Ebdî di hevpeyvîna xwe de dibêje ew ne li dijî çûna Şamê ye, diçe Şamê lê rewş heta niha zelal nebûye, got wan tu nîşan û îşaretên çareseriyê ji aliyê Şamê ve wernegirtine ji bo ku biçe li Şamê hevdîtinan pêk bîne lê dibêje Wek prensîp ez amade me biçim Şamê. Her wiha got, Me ji Rûsya xwest ji bo dîtina çareseriyeke siyasî bibin alîkar. Dibêje, ew ji Şamê daxwaz dikin ku çareseriya siyasî qebûl bike lê heta niha hikûmeta Sûrê tu gavek ber bi wan ve neavêtiye. Her wiha daxwaz kir ku Ew li gora yasa bi yasa bibin beşek yanî HSD bibe beşek ji sîstema berevaniya Sûrê yanî bibe beşek ji artêşa Sûrê lê bi şêweyekî yasayî be. Her wiha dibêje hilweşandina HSDê tê wateya çêkirina astengiyan li pêşiya çareseriya krîza siyasî li Sûriyê.